Çim Qamişlo, Hesen Salih endamê Polîtbîroya Partiya Gel ya Kurdistanê yek ji beşdarên xwepêşandana 12 Adarê bû 2004an. Kak Hesen bi xêr hatî. Serûçavê te sax bin. 18 sal di ser serhildana 12 Adarê re derbas bûn. Tu yek ji wan kesan bûyî ku beşdarî wê serhildanê bûyî. Piştî 18 salan encamên wê serhildanê çawa dibînî kek Hesen? Berê encamê wêna di wê demê de yanî baş bûn. Miletê Kurd çavbel bû. Dîwarê tirsê baş hate şikandin. Hinek dan û standin carna kir ya ewlekariyê re xwest hinekî xwe nêzîkî Kurda bike lê li gor daxwazê xwe nebire serî dawî lê piştî şoreşa Sûrî çêbû hate revandin tevgera siyasî û opozisyona Sûrî bi tevayî kete qelsîtiyê de. Bi rastî anha em di rewşek gelekî awarte de û nexweş de ne. Em gelekî dûr ji hev in û dijmin karîbû destê xwe bike nav çarçewa Sûrî de û me neçar bike û miletê me pir koçber bûye, welatê me Kurdistana Sûrî Rojava reng vala bûye, yanî rewşa me gelekî xirab e bi rastî. Wê demê hikûmet hebû kek Hesen, wê demê Partiya El Be'es hebû. Hikûmetê hukm dikir, îstîxbaratê hukm dikir, Be'esiyan deverên Kurdî hukm dikirin. Kurd ne xwedî tiştek bûn. Kurd niha xwedî tiştek in. Ji bo çi ev problem hene, ji bo çi xelk ji Rojava diçe, ji bo xel, ji bo çi xelk van zor û zehmetiyan dibîne, tevî ku Kurd in yên ku wî wî beşê hukum dikin. Ne Ereb in û ne Be'sî ne. Mixabin wilo ye yanî em karin bêjin û PYD û hevalbendê xwe me li gor daxwazê miletê Kurd dimeşin yanî. Mixabin me dixwest ew proja bin serpereştiya Amerîka û hevalbendê wê bo Kurda li hev biwerênê lê ev tişt nekî serî anha rewş şar bûye û milet bê hêvî bûye û bi rastî ew kar û karê dêdêne kirin rojane birçîkirin, dorpêçkirin, bêjkirina bêşa leşkeriya nesa revandina xortê pîr kuzê pîr yanî hemû renga yanî astengî çêbûne. Ew PYD berpirsyar e bi îtîbar weke te gotî ew desthilatdar e îro. Gerek ew ê ew weke dibêje garantoriya ku Amerîkana wa bi hev re danin û em ê Kak Mezlûm bi hev re dane em ê bêrin ku rewş serrast be û ev tecawizat nemênin lê ev tiştê hene berdewam in ji bo wilo gelek gel neçar e û em karin bêjin tevgera siyasî Kurdî bi giştî qelfîtiyê de ye û fêrî miletê xweşik nayê yanî divê cardî ew dîna bo berxwedan çêbû da da û çara cardî ew vegerî ger ku çênabe em dev ji pirsa xwe berdin divê îrada me xurt bê em dikaribin cardî şîn werin lê çawa hingî em wecihê rejîm de rabûn anha jî divê em li ber xwe bidin û em karibin yekrêziya xwe pêk bênin em yanî ji Amerîka û hevalbendê bixwazin em PYD iltîzamê bike va sozê godayî ya levhatinê ser bingeha projeya netewî Kurdî ew hingî wê em ê karibin hêviya vegerênin belkî hinek tişta vegerên lê bi rastî anha hêvî gelekî kêm in em bi rewşek awarte û xirab in. Yanî wê demê dema ku Kurd berî 18 salan rabûn ser piyan belkî mezintirîn serhildana Kurdan bû li li Sûriyê partî li hev bûn, partî û xelk li hev bûn, nêzîkî hev bûn. Yanî bi hev re serkêşiya wê serhildanê kirin. Lê piştî 18 salan kak Hesen em dibînin partî ne li hev in, partî û xelkê ne li hev in. Maqûl e yanî di van 18 salan de li şûna ku Kurd gavan pêş ve bavêjin li Rojavayê Kurdistanê tevî hebûna hemû derfet û îmkanan paş ve biçin. Yani rastî yani serkirdeyê Kurda ew ji watê xwestin ku li pêş kolana bin berevaniyê ber gelê xwe bikin miletê xwe biparêzin nerevin ji ji meydanê divê li hundir rû bin divê berevaniyê di ber mafê miletê xwe de bikin milet tadî wayê wextê dinevê ku rêveberî tiştî diyar nake û partiyê dî jî xwe dine alîkî karekî cidî nakin wê milet bêneçar bê ê bifikirê tînê de yanî. Gewlo dê dîsa jî em karin bêjin yanî divê em li ber xwe bidin vê cardî. Em bipirsin ka çawa em ê karibin xwe ji vê rewşa astengiyê xilas bikin. Ez omîdê min hene hinekî ez dibêjim ew şerê ku di Ukrayna de çêbû ku Amerîkan û hevalbendê xwe dijî planê rejîm û hevalbendê wî Rûsya rabin. Em karin bêjin hêvî hene li ser ku miletê me jî sûdekê jê bigire ku karibe di va tenaxudata te hinek nexwe. Te siyasetmedarekî xwedan tecrûbeyî û te hatiye girtin jî. Di zindanê de te îşkence jî dîtine. Salên dûr û dirêjî siyasetê dikî. Eger em meseleyê hizban û partiyan deynin aliyekî Kek Hesen. Pirsa Kurd li Sûriyê çawa dikare were çareserkirin? Pirsa Kurdî her ne namire yanî ev mileteke li ser xaka xwe ji hezarê sala ve yanî heger rewşa ew rewşa awarte heş ku em ketine vê halî de lê ez bêjim gelê me wê car vê ber xwe bide a jî gelek fikirin pêdaranê dikin û fişara dikin li tevgera siyasî Kurdî li encûmena siyasî li encûmena Kurdî li PYD divê hûn vegerin heger hûn nevegerin yani wê gel vî we qebûl neke wê gel car de yani qebûlê wê bike her divê yani ev gel rabê tê nabê ku em ev dema hay ku hestiyar ya ku gelê cîhanê tevde dibine mafê xwe em di vê rewşê de rewşa em karin bêjin dem dema me bû lê bi destê xwe em karê xwe astir astengiya de em dihêlin derba dijmin warê gerek em şiyar bin. Yani baş yani bi rastî meselen PYD ku dibe sebeb pirsa Kurd li Sûriyê çareser nebe lê PYD wî beşî diparêze wî beşî birêve dibe kek Hesen. Em dibêjin ji ber ku ew desthilatdar e û piştgiriya wê heye ji aliyê leşkerî ya Amerîkana ve yani em karin bêjin ka çima meselen QSD û PYD çima tiştê ji Amerîkana naxwazin çima nabêjin beramberî ku em şerê terorê dikin em deverê diparêzin çima tiştê ji Kurdar nakin yani vê naxwazin bi rastî ev gerek ji erkewa yani ev bi rastî vê yani Em bi Amerîkana jî bextê bikin heger Amerîkan ana ji ber mesela Yekîtiya Rûsa tevgerê bixwazin ku nêzîkî hev bê divê ser vê bingehê bê. Amerîkan divê me li hev bêne ser bingeha ku mafê me biparêzê. Lê Amerîka Amerîkî nikarin we lev bînin. Amerîkî nikarin we lev bînin. Fransî ketin dewrê nikaribû we lev bîne. Vê derê ketin dewrê nikaribû we lev bîne. Hûn lev nayên yanî. Amerîkî ew qas hêzeke mezin e dikare dinyayê yan lê nikare we lev bîne. Amerîkî karê karê lê em xabin dema Biden dema hêvînê ba serdanî bûn di vê demê de xwe xwe bêdeng kiriya lê wek em gotî ana ew xwelaxudatê nabêna wa Rûsa de em hêvîna ser bên berê xwe bidine vê çarçovecar dî û rejîm neçar bikin ku ew hevalbendê qels bikevin em evê kesê xwedî maf û xwedî rol di serê terorê de em karibin bidin hevdû em xwe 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 jî ser bingeha paqij bidin hevdû em kêfa dijmin li xwe newêrin. Gelekî spas Hesen Salih endamê Polîtbüroya Partiya Gel a Kurdistanê ji Qamişlo mîvanê me bû.